Hemê derbiderekî ji Girê Spî yê li bazara bajarê Reqayê digere ji bo kirîna pêdiviyên mala xwe ji kelûpelên cuda. Ew li ber dîkana goştfiroş disekine, li nirxê goştê pez dipirse û dibihûre ku ji ber buhabûnê êdî dahata wî têrê nake ku goşt bikire. Cî ku buha bî ez nikarim. Yanî belkî pereng min re çêdibe hukmê min ferûcekê dibirê ez darim jê re nî ferûcekê ji zorî xwe re tînim yan nî ferûcek ne ferûcek kamil jî ji ber ku perê me hindik in yanî imkanî tune û vê buhabûnê goşt jî wela pir zehmet e yanî em nika goştê dewêr bixwin. Tiştê birgol, tiştê riz, tiştê mehkeron, tiştê kesko, tiştê ku ez pê kanim ez zorê xwe re dikirim. Ji ber enflasyonê her wiha nizimbûna nirxê lîreya Sûrî Buhaya hemû kelûpelan bilindtir bûye. Ji sala par ta îsal nirxê goştê pez sê qatî bilind bûye. Lûma karîna kirînê li cem xelkê lawaz bûye û karê goştfiroşan jî kêmtir bûye. اللحم عن السنة الماضية اختلف السعر من 50 لل 150. Buhaya goşt ji sala çûyî de pir hatiye guhertin, ji 50 hezarî bûye 150 hezar, sê qatî zêde bûye, lewma jî kirîn kêm bûye. Sedem derfirotin e, riya wê bigirin buha dê kêmtir bibe, tevgera kirînê jî baş dibe. Me berê her rojê goştê şeşt heft perxan difirotin, niha her du rojan tenê sisê yan çar. Sedem jî buha bûne. سبب الغلاء. Di çend salên borî de ji ber hişkesaliyê û kêmbûna êm nirxê goşt bi çekî erzan bû. Lê îsal baran baş bariye û sawaldarî geş bûye. Her wiha derfirotina sawalan ji bo dervayî herêmê nirxê goşt bilindtir kiriye. Li gor daneyên fermî nêzî 11 milyon seriyê sawalan li herêma Bakur Rojhilata Sûriyê tên tîmarkirin ku Rêveberiya Xweser Guhdanê bi vê sektorê dike. Niha wed'î êm me de'm kir. Wed'î dermîn teqrîben de'm kir. Li mexber û mistewsifî mexberî heye û ew tiştana gî teqrîben bînî meccanî ye. Yani ne belaş e bes meccanî pir de'm dikin. Bes va tiştana gî ne bes e, ne kafî ye. Em dixwazin yanî munezemat werin de'm bikin, êm de'm bikin, dermîn de'm bikin, luqahan de'm bikin, tiştê wega sê bi tişkî arzan bibe. Karîna kirînê ya mûçeyan li Sûriyê pirî caran bi çend kîlo goşt dikarî pê bikirî dihat pîvan. Lê gelek rûniştvanên kêmderamet weke hemê ji bihabûna goşt bêzar in ku êdî nikarin bikirin. Bi ser de jî ji ber krîza aborî li Sûriyê gazinên wan deng venadin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Reqa.